Ya min ji kafiran e gotiye kafirno, ma min ji te re gotiye kafirno. Ez ji kafiran dibê kafirno werin Misliman bibin. Ma tu Mislimanî ji xwe tu Mislimanî min ji te re negot. Ez ji kafiran gava min got kafirno, ma min ji te re gotiye kafirno. Ma min ji Mislimanan re gotiye kafirno. Gava ez bê hostano, ma ez wehmwat kime hosta. Hostano. Ê got hosta kî ye ji wî re dibêjim. Şivan no, bê kî şivan e ji wî re dibêjim. Sewaxcî no, bê kî sewaxcî ye ew e. Ê qalibcî bila dengê xwe neke. Gava min got mala no, ma ez we hemû dikime mala. Kî mala ye ew e yanî ez ji wî re dibêm mala. Ê gava min got kafir no, bê kî kafir e ji wî re dibêjim. Ji mislimanan re negotiye kafir no. Ji mislimanan re dibêjim misliman no. Ê kerem ke Hacî Yaşar. Selamu aleykum xoce. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ke. Du heb pirsê min hene ez ê bipirsim. Dibêje. Yek ji lê em li Almanya jiyanê dikin em naxebitin bi perê yardimê em geçima xwe xwe zarokê xwe dikin. Ew pere ji me re helal heram û ya du da jî em ser mezhebê Şafiî ne di nav malê de bê hemdî destê me bi kufleta me bibe destmêja me xera dibe nabe. Tamam baş e ser çav ehlen û sehlen. Ya ev perê ku dewlet didê ji xwe bi heqê wê ya. Ti mineteke dewletê li ser we nîne. Ji xwe dewletê Ewropayê, kafira, Amerîka, Îsraîl, petrola me, madenê me, wel hemû ji xwe re dibin. Welatê me xira kirine. Ew perê ku didine we û yanî ji xwe bi heqê wê ya. Petrola wê ya, malê wê ye, milkê wê ya. Û wekî dî te neçûye te nediziya ji ber xwe didê te. Ha ji xwe heqê te ye. Ji xwe heqê te ye yanî. Bistêne û heta dikaribê bistêne. Erê. Û ya mesela destmêjê. Heyra me got li ba Şafiya destmêja zilam û pîrek got destê wa lê bikeve dişkê. Lê belê tu karê xwe çi bikê weke Henîfiya lê bikê. Du mesela destmêjê de bê ez weke Henîfiya. Du mesela destmêjê de bê ez weke Henîfiya. Pêxember aleyhissalatu vesselam carna destê wî pîreka wî ketiye neşikandiye. Şikestin û neşikestin her du jî mezheb ji te re vekirîne tu xwe bi kîjanî digirî bigire. Yani ya rehet ew e. Yani jin û mêr ji bo ku ev tişt zehf tê ser serê we û êdî ca navê mêrik xwe bi jina xwe de xeydênê û li erza wê dê çima destê te li min ket û nizam çi filan bêvan axleb zilam bi jinê xwe de şer dikin. Ha wela destê te li min ket. Lê bê ka avekê bêne avekê dê dest ka çaketê bêne çaket dê dest û êdî destê wa leb kevê Destmêja wî şikest û îdî pê de xeydê û xebera pê kê û lêxê û li erza wê dê. Îdî heyra ne wilo bika ne li erza wê bida. Ya Wala Teala rê vekiriye bar sivika xwe weke henîfiya lê bika û temam îdî bi qestî jî destê te lê bikeve destmêja wê jem naşikî û qediya çi. Çima tu barê xwe giran dikî? Piştî ku Îslamê ew rê ji me re vekiribê çima em rê li xwe teng bikin? Erê. Û perê sosyalê jî bistêne heta dikaribê bistêne. Ji xwe vêrgiyê ji we distêne. Li hemû dewleta vêrgiyê heye. Dewleta Îslamê de dibe ku vêrgî nebe. Di dewleta Îslamê de vêrgî nîne. Lê dewletê layîq û demokrat de vêrgî heye. Bi zorê vêrgiyê ji me distênin.